Hema ku şandeke Fîlma Festîvala Duhokê Navdewletî ev sala li Festîvala Cannes hazir bûn ku pêk hatibûn ji karmendên Festîvala Duhok ew kesên beşdar. Merem ji vê hazirbûnê ew zêdetir ku em ji nêzîk ve Festîvala Cannes bibînin û ku yek ji festîvalên herî giring ên dinyayê nûke da ku em jî wekû stafê Festîvala Duhok pitir îstîfadê jê bikeyn ka ji nêzîk ve bibînin ev festîvala çawa tête rêkxistin, programê we çawa ye. Her wisa çendîn xalên dî hebûn ku bi me giring bûn wêrê em hazir bûn. Gelek kesên berniyas ku sînemakarên cîhanê me dîtin ji bijîm derhêner û ektera û rêkxerên festîvala, serokên festîvala yên gelek welata gelek ji wan kesa hatine gazîkirin ku ev sal e li festîvala Duhok hazir bin. Gelek ji wan wek mêvan, gelek jî wek jûrî, gelek jî wekû film ku beşdar bûn di festîvala Duhok de. Çendîn filmên baş yên festîvala Cannes ev sala me dîtîn me daxwaz kirine bo festîvala Duhok da ku pitir rûyekê ciwantir ji aliyê international ve bidete festîvala me û filmên baş bêhne nîşandan li festîvala me. Her wisa tiştekî dî gelekî giring hebû ev sala ku li festîvala Cannes me dîtî ku her welatekî standê xwe heye ku bazarê sînemayê lê tête kirin. Me bi fer zanî ku em nîqaşê ser wê çendê bikeyne ve ku salên dahatî standekê kurdî hebît li festîvala Cannes da ku bazarê filmên kurdî li wê rê bête kirin. Çunke bi rastî me gelek wekî bijim filmên kurdî yên baş me gelekî diheyn belê heta nûke bazarê sînema kurdî piçekê zeîf e ku mixabinî ve me dît li wê rê çendîn filmên baş yên kurdî li standên welatên dî mîna Fransa û standê Almanya, standê Îspanya ev filmên kurdî hatine nîşandan li wê rê hatine pêşkêşkirin. Me fer zanî ku eger standekê kurdî hebît û em xwe bazarê filmên xwe bikeyn li wê rê dê geleka baş bît û her wisa cihê hevdîtina hemî sînemakarên cîhanê ye. Dê pitir sînemakarên kurd û filmên kurdî dê pitir nêzîkî sînemakarên cîhanê bîtin û sînema cîhanî. Ev sal e haziriyeka baş nûke em dikeyn bo festîvala Duhok ya navdewletî ya duwê ku nûke hej nûke dergehê wergirtina filma hatiye vekirin ta ku dehî heft dê vekirî bîtin film dêne wergirtin. Ev forme jî ya belav bû li ser saytê festîvalê Duhok IFF dot com her wisa li peycê Facebookî Duhok International Film Festival dê şên vê formê bi dest xwe veînin û pitir Nêzîkî dengûbasên festîvalê bin ka ev festîvala çi qonax de ye û çi kar tê têkirin. Her wisa rojnama festîvalê ketiye karî ku rojnameke taybet bi festîvalê ve, festîvala Duhok ve her 15 roja carekê dihête weşandin û her wisa rojên festîvalê rojane dikevte ber destê xwendevanan. Rastî ne ku em behs bikin vî tiştî em bi xwe bibêjin belê pa sala Borî û sala berî hingê çendîn rexnegir û sînemakarên cîhanê beşdar bûn festîvala Duhok de. Ev festîvala bi xweşhalî ve ku helsengandiye yek ji festîvalên herî giring ên seranserî Kurdistanê. Nûke bi zaf bû hindê tête kirin ku em vê festîvalê, rêkxistina vê festîvalê li gor standerên cîhanî rêk bixîn. Çi tiştê pêdivî ye ku di festîvalên cîhanê de heye em wê bi kar bînîn. Programê me li Dîfîstan derî dîtin da ku em bişên biçine di rêzbendiya festîvalên nêvdewletî de yên cîhanê de ku wekî bijin çawa FIFA heye bo tapa pey her welatek li rêzekê têtin her wisa rêzbendiyek bo festîvalên cîhanê jî heye. Nûke bizava me hemî ew e ku em bişên vê festîvalê bixîne di vê rêzbendiyê de çi A bît, B bît, C bît ku bikefte her çawa bî bikefte di rêzbendiyê de bo salên destpêkî û em hêdî hêdî bizavê bikin ku bîte yek ji festîvalên giring li Rojhelata Navîn û li seranserî cîhanê. Filma Festîvala Duhok ya Nêvdewletî gera duwê li nehî neh ev sala 2013 dête geran. Hîviya me ew e xelkê me hemî agehdar bît û beşdar bît vê festîvalê de. Çunke bi rastî em bila vê festîvalê bi milkê xwe bizanin wek bajarê Duhokê û Kurdistan, Herêma Kurdistanê bi giştî. Çunke geleka giring e mirov ji lokaliyê pitir giringiyê bidete xwe. Xelkê me pitir vê festîvalê binasît û pitir giringiyê bidete vê festîvalê da ku seranserî cîhanê jî ev festîvale bête niyasîn û giringiya xwe hebî. Çunke eger tu karekî dema dikey nijîn wek take kesekê xêzanê eger xêzana te agehdar nebî tu çi kar dikey. Û harîkariyê bo te nekem, piştevaniya te nekem tu neşê xwe di karê xwe de pêş bixî. Em jî wek xêzanek Herêma Kurdistanê û bajarê Duhokê bi taybetî em bila vê festîvalê erkê xwe bizanîn ku vê festîvalê pêş bixîn û hazir bin vê festîvalê pitir nêzîkî sînema kurdî bibîn da ku ev festîvala roj bi roj pêş bikevît û giringiyeka dî royekê dî yê ciwan dete bajarê Duhokê û Herêma Kurdistanê bi giştî.